الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إمام أحمد خدي تعالى جرازي بيتن ود مسند خدا ku pêxemberê Xwedê aleyhi selat we selam bêjîtin. Ew şeva ez çûyme esmanî bêhneka xweş hate min. Got min got ya Cibrîl ev e çi bêhna wisa xweş tête min? Got ev e bêhna wê jinkê ye û zarokê di wê jinkê ye. Ew jinka pirça serê kiça Fîrewnî şet kir. Got min gotê baş e ma ev ê jinka he çi kiribû? Sehbeta vê jinka henê çi ye? Guhê xwe bidenê ka sehbeta vê jinkê çi bû û eyalê wê digel kiça Fîrewnî û digel Fîrewnê zalim. Gotî rojekê evê jinka he pirça kiça Fîrewnî şet kir. Pirça kiça Fîrewnî şet kir, şeş desta ket û gotî evê jinkê wextê şeyê wê ketî gotî Bîsmîllah. Îna kiça Fîrewnî gotê te behsî babê min e? Gotê nexêr, min behsî Allahî ye. Gotê nexêr, min behsî babê te nîne, min behsî Allahî ye. Ku ew Xwedayê min e û Xwedayê babê te ye û Xwedayê dinyayê û cîhanê hemiyê ye. Îna gotê ez dê vê çendê bêjime babê xwe. Ca Fîrewnî gotê ez dê vê çendê gihînime babê xwe. Îna gotê bila. Fîrewnî firê kire bidî vê jinkê re ca bayê firê kir. Fîrewnî gotê ey filan kes ma te Xwedayekî dî heye ji bilî min? Te Xwedayekî dî heye? Îna gotê belê Xwedayê min û Xwedayê te Allah e Ezze ve Cel. Îna Fîrewnî daxwaza menceleka sifrî kir îna û germ kir û emir kir ku zarokê di vê jinkê pavênetê da. Got ev vê jinkahe te daxwaziyek heye ji ber çi? Bes da ev jinkahe dînê xwe bihêlît û da da pêş te Fîrewnî tu Xwedayî. Menceleka sifrî îna û germ kir û emir kir zarokê di vê jinkê pavênetê da. Da ev jinkahe bes dînê xwe bihêlît. Belê berê xwe bidenê heger mirovî Baweriyeka bawerî bi Xwedê Teala hebîtin. Çend dê yê mazbît bî li ser dînê xwe. Îna gote gote vê jinka te daxwaziyek heye gotê belê daxwaziya min ev ye. Demê tu min û zarokê min dikujî em mirîn hestîkê te me pêk ve li cihekî ket nav patayekî de nav cilkekî de û pêk ve ket bin axê ve. Û zarokê di vê jinkê li pêş çavê di wê havêtine vî amanê heda heta heliyay û hestîkê di wana ser ketî. Heta gehiştiye wî zarokê sava ew zarokê li ber singê evê jinka he. Îna ji ber zarokê xwe yê sava pîçekê ma. Ji ber vî zarokî ev jinka he pîçekê rawistiya. Îna ev zaroke axift û ev êk ji wan zaroka bû yê axiftî. Gotê dadê xwe pavêje tê da Îzaya dinyayê, nexweşiya dinyayê gelek kêmtir e ji ya axiretê. Gelek nexweşiya dinyayê kêmtir e ji ya axiretê. Ev ê jinka he, sebir kêşa li ser dînê xwe, sebat hebû li ser dînê xwe, dest ji dînê xwe neberdan, heta zarokê wê li pêş çavê wê hatiye kuştin û ew jî hatiye kuştin. Hosa mirovê bisurman sebat hebîtin li ser dînê xwe, sebat hebîtin li ser îslamê. Faydê vê hedîsê ev e gelî bira ku mirov yê mezbît bît ser dînê xwe. Mirovî sebat hebît ser dînê xwe. Mirov berev gunehê ve neçît. Mirov sist nebîtin di dînê xwe de. Her wekî zalamek hatiye dev Pêxemberî aleyhî selat we selam gotê ya Resûlallah tu got nekê bêje min piştî te ji bilî te ez pisyara kesê dî neke me ve. Tu tiştekî bêje min ji bilî te ez pisyara kesê dî neke me ve. Îna Pêxemberê Xwedê aleyhî selat we selam gotê Qul amentu billah Bêje min baweriya bi Xwedê hey, thumme steqîm û xwe li ser rar bigire, xwe li ser vê çendê rabigire, bila te sebat li ser vê çenda henê hebî. Ev rûke gelek mirova dêbînî gelî bisurmana hêceta hêceta hindek kiryarê hindek bisurmana dê havêjine Îslamê. Sebat nîne li ser dînê xwe. Mirovekê bisurman dê xeletiyekê ket, dê gunehekê ket, ew ne Îslam e, belku ev xeletiye ji dev vî mirovî ye, ji dev vî kesê heye. Her gaveka kesek hat û axift navê Îslamê, ne mana wê ew e Îslam ya xelet e û Îslam ya xirab e, mirov pavêjîte Îslamê, pavêjîte dînê xwe, pavêjîte menhecê xwe ne, belku dê havêjîne vî kesî, dê havêjîne xeletiya vî kesî û ev keseyê xelet e û kiryara wî ya xelet e û Îslam ya jê berî e. Mirovî sebat hebîtin ser dînê xwe, sebat hebî ser îmana xwe, taybetî di wextê fitna de, demê fitne mişet bin û demê nexweşî mişet bin, mirov gelek xwe bigirîtin bi dînê xwe ve û stahiyê neketin dînê xwe de. Dua bikin ji Rebbil Alemîn Ezze we Cel ew dînê me û namîsa me û miletê me parêzît. Amîn amîn welhamdulillahî Rebbil Alemîn.